گەر بخوازن ئیش و کارên yeketî û desthilatên wê bi awayê niha li destê we da bimîne wê li vir ve bi dûv da mînbereke eşkera durist dikin ji bo çêkirina rewşa yeketiyê. Ev dawî peyama cêgirên Sekretêrê Giştî Yeketiyê nînin ji bo Hêro İbrahîm Ehmed, belkû beşek bû ji yadaştekê ku li payîza 2004 da bi vajoya Navçîran Mustafa û Koçret Resûl û çar endamên dinên Mekteba Siyasî ya Rasey Celal Talabanî Sekretêrê Giştî Yeketî hatibû kirin. Ev yadaşte destpêkê derketina nerazîbûnekê bû di nava yeketiyê da ku dawî car piştî 2 salan bi cudabûneka mezin di nava vê hezbê da bi awayekê demkî kotayî pê hat. Eva ku cê li ser sekinînê ye ew e di navaroka yadaştê de amaje bi çend xalakan hatbû kirin ku heya radeyekê zor hev awayê van xalan in ku di ragihandina rojeyekê Eylûla balên avenda biryarê yeketî amaje pê hatiye dan. Ev jî ramana wê yekê ye zemîneya wan arîşa û pêrêzgirêkan di nava vê hezbê de hene heman ew zemînê ne ku beriya 12 salan beriya niha da hebûn. Ev jî ku cihê li ser sekinînê ye beşek ji wan serkirdên beriya 10 salan di jî yadaştê bûn di niha da heman navaroka yadaştê dûbare dikin. Evên li xwarê beşek ji xalên li hevçûnên serekên her du nameyên 2004 û Eylûla 2016 ne. Xala Ekem di namaya sala 2004 Navçîran Mustafa û hevalên wî ji bo Talabanî behez ji pawanxwaziyên Talabanî weke Sekretêrê Giştî Yeketî hatiye kirin û têda amaje bo yekê hatiye dan. Yeketî bûye dest kalayeka bêcan bi dest Sekretêrê Giştî û endamên Mekteba Siyasî tu rolek nemaye di dareştina biryarên siyasî û rêkxraweyî de. Di ragihandina balê navendê biryar jî da amaje bi pawankariya bala Hêro İbrahîm Ehmed hatiye dan. Bi awayekî ku hemû biryarên siyasîyên yeketî di bercewandiya vî balî da derdikevin û tu bihayek bi serkirdayetî û Mekteba Siyasî nayete dan di biryaran de. Xala duwem di namaya sala 2004 ya Navçîran Mustafa û hevalên wî ji bo Talabanî behez ji neşefafî ji dareyê yeketî hatiye kirin. Bi awayekê ku ji bilî Talabanî nebe tu endamekê dinê serkirdayetê nemazane dahatiye yeketî çend ew li ku ye û çawa tê serif kirin. Di ragihandina balê navenda biryar jî de ku yekê Eylûla îsal belav bûy ji bilî wê yekê amaje hatiye dan bi neşefafiyê ji dareyê yeketiyê de behsa wê yekê jî hatiye kirin ku giropê pawankariyê nava yeketî heta dihêd bêtir bi zava bi talanbirina petrol û helweşîna samanê xelkî û birsîkirina wan didin. Xala sêyê di namaya sala 2004 ya Navçîran Mustafa û hevalên wî behsa wê yekê hatiye kirin. Talabanî mijûlê yeketiyê dike hizba binamala xwe û di nava yeketiyê serkirdatiya bikomê radeya piranî nemaye. Di ragihandina balê navenda biryar jî de bi heman awe behsa wê yekê hatiye kirin ku giropê pawankar mijûlê yeketî dikene hizba binamalayî û bibê li ber çavgirina şûnasê yeketî xizm û kes û karên xwe înayne nava karê hizbî û hukmraniyê ve. Xala çarê di namaya sala 2004 Navçîran Mustafa û hevalên wî behez ji pawankirina ragihandina yeketî kiriye ji bal Talabanî ve. Di niha jî de herçenda di ragihandina balê navend biryar daye behez ji biyavê ragihandina yeketî nehatiye kirin. Lê tu mîdyayekê yeketî berev nebû ragihandina wan belav bike. Tenanet bi zavê balê navend biryar bû ku belav bikin ragihandin li Kenalê Gelî Kurdistan sernegir. Bi hevpar navarokan nameya payîza 2004 Navçîran Mustafa û hevalên wî digel ragihandina balê navend biryara wê yekê didin ku navaroka êrişê navxweyînê yeketî di niha da heya radeyekê zor hev awayê nekûkên sala 2004 wê hezbê ne. Her ji ber vê yekê pê diçe pirsiya gelek li cem welatiyan ew be ku erê dere encamên nekûkên vê carê çi dibin. Di niha da pirsiyar ew e erê pestoyên vê careyên balê cêgirên Sekretêrê Giştî çi cudahî ji wê berê dibe û erê bandorî dibin li ser hezbê yan jî vê carê jî bi cudabûn û bi cihêştina yeketî dawî têt yan jî weke beşek ji bizav û helwêsên serkirdên vê hezbê bixavbûn û bêdengbûnê dawî pê dihêt pêşa roj bersiva vê pirsyarê didet.